Kurdistanê li Rojavayê Kurdistanê lê de û Kurdistan ji ji bo Rojavayê Kurdistanê li ser piyan e. Belê bînerên hêja em bi bernameyeke taybet em li pêşiya we ne. Em ê di van kêliyên ku niha em tê de jiyan dikin rewşa li ser asta Rojavayê Kurdistanê bi çi awayî ye, biriya mêvanên xwe, biriya nûçegihanên xwe û biriya dîmenên ku ji herêmê tên em ê bi we bînerên hêja re parve bikin. Em ê Rojavayê Kurdistanê bînin li ser ekranên Ronahî TV û Hûn ew Kurdên ku ji dervey Rojavayê Kurdistanê ne, hûn ê rewşa li Rojavayê Kurdistanê bi awayeke zelal û li ber çavê xwe bibînin, lê ew jî piştî vê navberê. Ya xelkê Rojavayê Kurdistanê li dijî êrişên komên çete yên HTŞ, yên DAIŞ'ê û yên girêdayî dewleta Tirkiyê pêk tên di vê berxwedaniyê de. Êdî xelkê Rojavayê Kurdistanê bi awayeke eşkere bi biçûk heta mezinên xwe ji jin heta kalên xwe, zilamên xwe bi awayekê vekirî dibêjin Rojavayê Kurdistanê xaka me ye, me ji bo vê xakê temenê xwe daye, me emrê xwe daye, bav û kalên me daye, bapîrên me daye, koka me li ser vê axê. Berdileke bê hempa daye, em ê îro jî vê xaka Rojavayê Kurdistanê ji bo kesekê nehêlin ku pêwist bike Rojavayê Kurdistanê wê ji bo parastina wê bikîn goda xwînê û wê ji bo wê jî canê xwe feda bikin. Belê, li Rojavayê Kurdistanê di wextekê ku rewş bi vî awayî de ye li her deverê êrişên hovane, êrişên ku bi armanca Pêkanîna komkujan ya li ser xelkê Rojavayê Kurdistanê pêk tên. Li gelek herêman, li gelek gundan, li gelek deveran jî ev komên çete yên ku êrişên xwe li ser Rojavayê Kurdistanê pêk tênin jî ev komkujî bi awayeke bê dudilî, bi awayeke hovane jî pêk anîne. Ji xwe kesên ku ji van bûyeran xelas bûne jî bi riya dîmenên ku agahiyên ku didin asta vê hovîtiya ji aliyê van çeteyan ve pêk aniye careke din radixe ber çavan. Li aliyekê sûreke berxwedanê ya ji bo parastina Rojavayê Kurdistanê hatiye dayîn, li aliyeke din jî êrişeke nemerdane ya ku ji aliyê van komên çete û kesên piştperdeyê ji bo piştavaniya van çeteyan dikin ve heye. Li Kobanê av, elektrîk û her wiha pêdiviyên jiyanî, dermanên ku bi taybetî ji bo nexweşan, ji bo zarokan her ku diçe kêm dibe. Kobanê ber bi karaseteke mirovî ve diçe lê li hemberî vê yekê heta niha jî di asteke pêwîst de ne ji saziyên mafê mirovan ne jî ji rêxistin û her wiha ne jî ji aliyê ew kesên ku qaşo xwe dibin sîwana ango dibin navê mafê mirovan de diparêzin de bertekeke bi awayeke zelal derneketiye pêş. Em ê di nava van saetên ku bi bernameya taybet ya em li pêşiya we de em ê vê yekê bi awayeke berfirehê hem biriya mêvanên xwe pê re guftûgo bikin û hem jî bi dîmenên ku em li ser ekran bi we re parve bikin wê ev rewş bi awayeke hîn zelaltir pêk were. Tê gotin Agirbestek heye lê li ser erdê lê dîmenên ku derdikeve daxuyaniyên ku ji aliyê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê ve tên dide xuyakirin ku agirbest tenê di gotina peyva nivîsandina agirbestê de sinûrdar maye ji ber ku li hem li herêma Cizîrê û hem jî li Kobanê ev êrişên komên van çeteyan ranewestiyane û îro jî bi awayeke hovane Careke din êrişên xwe yên li ser herêmê pêk anîne, komkujî pêk anîne, li herêma Cizîrê jî bi Dronan bi balafirên bê mirov, balafirên bi çek careke din xwestin êrişê gelek herêman bikin. Heta yek ji van dronên çeteyan jî ji aliyê şervanên Qesedê ve hatiye xistin. Em ê van dîmenan jî bêne li ser ekranê we bînerên hêja û em ê me got agahiyan jî ji qadê bi we bînerên hêja re parve bikin lê ya herî girîng Niha di van kêliyan de li Rojavayê Kurdistanê rewş bi çi awayî ye? Xelkê Rojavayê Kurdistanê çi dike bi taybet ji bo Kurdên ku ji derveyî Rojavayê Kurdistanê ne, Kurdên ku dilê wan ji bo Rojavayê Kurdistanê lê dixe, Kurdên ku qedera xwe di qedera Rojavayê Kurdistanê de dibînin, em ê bi awayeke zindî dîmenên ku li nava Bajarên Rojavayê Kurdistanê yên ku di van kêliyan de em ê bi we bînerên hêja re parve bikin, ew jî niha bi taybetî hem li Cizîrê, li Qamişlo û bi taybet piştî saetên siharê yên ku êrişên li ser Cizîrê jî zêde bûn, agirbesta ku qaşo hebû hatin binpêkirin, êdî li nava xetên aliyên sinûr yên herêma Cizîrê jî gelek alozî derketibûn pêş. Her di vê çarçoveyê de jî heta nûçegihanên me jî di dema wan kêliyan de bi awayekê. zindî ew kêlî bi dîmen belge kirin û bi raya giştî ya cîhanê re jî parve kirin ku ka çawa ev komên çete agirbestê jî binpê dikin. Di heman çarçoveyê de me got em ê hem ji nava Rojavayê Kurdistanê û hem jî em ê ji derve li diasporê em ê îşev bi mêvanên xwe yên taybet re jî rewşa li Rojavayê Kurdistanê em ê nîqaş bikin, guftogo bikin ji ber ku Rojavayê Kurdistanê bi taybetî Kobanê ku îro di 26 çileyê de beriya 11 salan li ser destê Yekîneyên Parastina Gel YPG û YPJ ku hate rizgarkirin îro niha ew bajar ji aliyê çeteyên ku di rengeke cudatir bi naveke cudatir yên DAIŞ'ê de vê carê dixwazin careke din li bajar komkujan pêk bînin û tarîtiya xwe bi ser bajarê Kobanê de bibin. Niha me got em ê bi awayeke zindî ji qadan berê xwe bidin qadan û rewşê jî em ê bi awayeke hîn zelaltir hîn bibin. Niha mêvana me li Kobanê bi me re amade lê beriya ku em derbasî nava Kobanê bibin rewşa li nava Kobanê bibin Em destpêkê em ê berê xwe bidin li Qamişlo lê destpêkê ez hema xêrhatina mêvanê xwe bikim ku ew jî Mizgîn Xelîl ku cîgira encumena cîbicîkar ya Kantona Firatê li pêşberî me ye. Em dibêjin hûn bi xêr hatin. Belê her wiha niha di van kêliyan de jî nûçegihana me Cûdî Elî weke ku hûn dibînin li derve ye Cûdî careke din. Li nava bajarê Qamişlo rewşa di van kêliyan de bi çi awa ye bi taybet ji bo Kurdên li derveyê Rojavayê Kurdistanê wê rewşê jî ragihêne. Ez spasiya destpêkê mêvanên xwe dikim ji bo ku bi beşdarî bernameyê bûne û em destpêkê hema ji gel Cûdî dest pê bikin. Cûdî Ez dizanim li Kobanê derfet pir kêm in lê em beriya ku berê xwe bidin Kobanê ez dixwazim hema te di van kêliyan de li nava Qamişlo çi heye îro li herêma Cizîrê bi awayeke giştî çi hebû tu kêm hinek agahiyan bi bînerên me re parve bikî. Belê şeva te û hemû temaşevanan xweş be û mîvanên me yên stûdyo jî hazir şeva wan jî xweş be. Ji xwe îro mirov dikare bêje di danê piştî nîvro de Li gundê Safayê girêdayî Çilaxa ku dikeve sê kîlometr dikeve başûrê bajarê Çilaxa de li wê dere çete êrîş pêk anîn. Çeteyên hikûmeta Şamê him bi dronan him bi çekên giran û hewl dan ku derbasî nava gund bibin. Wê derê dîsa çawa ku komkujî li her derê pêk anîn li wê derê jî pêk bînin. Di riya Enfor de çete derbas bin û ev êrîş pêk anîn û bi desteka û bi erêniya hikûmeta Şamê dîsa ev êrîş pêk tên û tevî ku agirbesteke heyî jî li ser dirêjahiya 15 rojan hatiye ragihandin lê ev agirbest tu carî pêk nehatiye jî ji Kobanê de me dît mînakên wê ku ev du komkujî li bajarê Kobanê çê dibin zarok û jin birîndar dibin şehîd dibin ji xwe îro jî dîsa jî ev agirbest li kantona Cizîrê jî hate binpêkirin ev êrîş çê bû ji xwe hevala me Ciwana Cuma di Kêliyên destpêkên êrîşê de şopandin, agahiyên berfirehtir kêlî bi kêlî radigihandin. Dîsa li wê derê şervanan şervanên YPG û YPJ û QSD'ê bi berxwedaniyekî pir mezin dikaribûn êrîşên çeteyan têk bibin. Dîsa droneke wan li wê derê hatibû xistin û hejmarek ji çetan jî hatibû kuştin. Li gorî agahiyên ku niha ji nava gund bi xwe ji me re tên jî, Heta van kêliyan jî hîna êrîş mirov dikare bêje ne bi awayekî domdar lê car bi car dîsa êrîş dikin û hewl didin ku careke din derbasî nava gund bibin û vî awayî rêka di navbera Qamişlo û Dêrikê de carek din bidin girtin. Ji xwe ez niha nav kolanên bajarê Qamişlo me. Wek her kes dizane ku niha seferberî ye. Li ser banga seferberiyê ji xwe her kes di nava liv û tevgerê de ye. Ji ciwana bigire heya kesên temenmezin, heya dayikan, heya her kes niha nava kolanan de parastinê dike. Bi taybet ji saet heftê êvarê de dest pê dikin heya sibeha nobetê digirin di nava kolanan de. Ez jî niha li cem komeke ku li vê derê parastin tê kirin. Bi rastî jî parastina ku niha nava bajar de tê kirin palpişt e ku îro roj kesên ku dixwazin xirabiyê bi taybet şaneyên DAIŞ'ê û kesên ku dixwazin xirabiyê ji nava bajar dest pê bikin, ev li vê derê palpiştek mezin in ji hêzên yanî şervanên Qesedê û YPG û YPJ'ê re ew jî destek bi vî awayî didin wan. Niha li vê derê ez kerem ke vê derê ez nêrîna yek ji kesên ku derketiye parastinê bigirim, peyama wî werbigirim. Kerem ke vê derê. De. Lê min ha nerînên wan bigirin ez destpêkê herim cem hin kesên din heta ew amade dibe. Xalo şeva te xweş be. Ez bes gotinek. Hûn îro derketine parastinê, zanî weşan zindiyan bes dixwazin hûn peyamekê bidin. Niha parastina nava bajar de di kîjan asteyê de amadekarî çawa ne? Xwedê nizanim ji te re. Hema çend gotin. Belê bixwînin em ê niha derbasî cem kesên ku xwe amade dikin derbasî cem wan bibin. Ha. Belê. Çawa yî? Sax be. Niha hûn derketina parastinê ye. Belê. Girîngiya parastina nav bajar de çiqas e ku rê li ber êrîşên mezin werin girtin û desteka we ji bo şervanên Qesadê û YPG û YPJ yên cebheyên pêş de çawa ye? Em dibêjin YPJ û Qesadê miletek li pişta we ye. Ne hûn tenê ne. Kurdê her çar perça li pişta we ne. Û ez ban dikim Kurdê ê ji dervî Rojava. Em dibêjin îro roja ne fîr'a me ya a hebûnê ya tinebûnê ye. Û em dibêjin ew roja a hebûnê bê ne a tinebûnê ye. Ji ber quweta me Kurda quwetekî gelekî xurt e. Û em wê quwetê em derxînin û em pêş bikin, bawer bikin em ê heqê xwe em ê bistînin bê tirs û bê veger. Û ji bo gelê me nî milet jî ê sivîl jî em ji wan re dibêjin em mirtah razên di malê xwe de û kes ji malê xwe dernekeve. Xortê ê Rojava giştikî rahiştine rext û sîlahê xwe, giştik li kolanan e, giştik li gunda derketine, giştik li şara derketine, li taxa derketine. Parastina Kurdistanê dikin, parastina vî gelî dikin. Em dibêjin gel mirtah bin heta ku em hazir bin û em şiyar bin wê ser termê me meşin dû dekê wê derbasî taxê me bibin. Hazirtiyên we çawa ne? Hazirtiyê me tam in. Em tam hazir in. Çi deqa bê xwestin cebhe be kwê derê be em li wê derê hazir in. Em şer dikin û em bersiva xwe didin. Gelek spas qewet be ji we re. Gelek spas ji bo we jî. Belê Serdar, niha ev jî dîmenekê bi hawayekî zindî ji we re bidin nîşandan. Hevalê me Loran were xelk li vê derê derketiye ji bona piştgiriya şervanên Qesedê û YPG û YPJ'ê. Di heman demê de ji bo piştgiriya ev kesên ku di nava bajar de parastinê dikin hene hêrê tu çi dibêjî? Bijî Kurd û Kurdistan! Bijî Kurd û Kurdistan! Belê em ê hinekî din ê werin em bikaribin di nava erebeyên ku derketine weke çalakiyekê piştgiriyê derketine em bikaribin nerînên wan jî ji we re parve bikin. Çawa ye? Hela hela ema ser çava. Şala wê bi ser kevê çavê Rojava tê kirin tu çi dibêjî? Ev rewşaya wê bi ser kevin wê bi çavê dijmin derxin inşallah. Belê. Belê Serdar ev e morala di nava bajarê Qamişlo de niha hûn jî dibînin ku piştgiriyeke çawa moral Di gundê Safa de hatin şikandin. Berxwedaniya şervanan îro xelkên vê deverê kêfxweş dike û her kes derketiye nava kolanan pêşgiriya hêzên xwe dike. Heger derfet hebe em ê hin nerînê din jî bigirin lê em destpêkê dixwazin hevalê me hîn dîmenên heyî dîsa ji we re bide. Belê ka hevalê min Loran were. Belê niha li vir kesekî din jî hez nêrîna wî bigirim çawa yê? Baş im çawa yê? Bimeşin tişt nabe. Ez dixwazim nerîna we bigirim. Ev berxwedana îro Rojava tê kirin berxwedanekî çawa ye? Amadekarî ji bo rêgirtina li ber êrişan çawa ye? Berxwedan jiyan e û ser kêfxweş in derketina bavala re û alîkar bavala re. Înşallah em Rojava me bisînin û Rojava a me ye. Serkeftin. Yek deng, yek can, yek xwîn. Bijî berxwedana Rojava! Bijî! Belê Serdar ji xwe we jî dît û temaşevanên me jî dîtin. Morala di nava bajarê Qamişlo de bi vî rengî ye. Her ji bûna piştgiriya berxwedana şervanên xwe dadikevin nava kolanan. Bi taybet kêfxweşiya wan ew e ku îro êrîşên çeteyan têne şikandin yên ku hewl didin careke din çavê xwe li vê Rojavayê Kurdistanê sor kirine hewl didin ku vî bajarî careke din bikin cihê êrîş û komkujiyan. Lê ev berxwedaniya ku tê meşandin Dilê her kesî şad kiriye, her kes niha di nava kolanan de ye. Bi kêfxweşiya xwe bi vî awayî berxwedana şervanan silav dikin. Belê Cûdî gelek spas. Ji xwe Cûdî me got di nava saetê de em ê atmosfera rewşa li nava bajarê Qamişlo, dîmenê bajarê Qamişlo bi bînerên xwe re parve bikin. Ji xwe ev kêliyên herî zindî, kêliyên herî dawê yên ku niha nûçegihana me Cûdî Elî jî anî li ser ekran li nava bajarê Qamişlo. Piştevaniyeke bi vî awayî ya xelkê me yê Qamişlo ya ji bo hêzên xwe şervanên YPG û YPJ ji bo parastina xaka xwe heye. Lê li aliyeke din ez destpêkê eman bijim lêborîna xwe bixwazim ji ber ku li Kobanê şert û mercên zehmet yên di hem di aliyê peydakirina derfetên jiyanî de û hem jî di aliyê xwe gihandina li bajarê Kobanê de jî şert û mercên pir zehmet heye. Ji bo yekê me destpêkê dixwest em heval Mizgîn beşdar bikin lê rewşa li nava bajarê Qamişlo me destpêkê anî li ser ekranan. Beriya ku em bi hevala Mizgîn re hinekê bi taybet rewşa li bajarê Kobanê êdî bikin. Belê. Hevala Mizgîn destpêkê ez careke din dibêjim bibore yanî rewşeke bi vî awayî li nava bajarê Qamişlo hebû me xwest em dîmenan parve bikin. Şert û mercên li nava bajarê Kobanê di her warî de gelekî zehmet e heta ku niha ev derfetê ku me bi we re jî amade kiriye ji bo ku hûn rewşa li bajarê Kobanê bêjin gelekî bi zehmet bû. Ji bo vê yekê destpêkê ez spasiya we dikim û dixwazim hema destpêkê vê pirsê ji we bikim. Niha rewşa li nava bajarê Kobanê bi kinahî tu dikarî ji me re bêjî? Şev baş, weşan xweş ji bo we û ji bo temaşevanên ku niha li me temaşe û guhdar dikin. Zaten ji xwe yanî wek ku her kes dizane bi rastî jî yanî planekî berfereh taybet li ser Kurdan bi giştî hatine pêk anîne û ev bû hefteyeke jî ev Di nava va plana heyî de zaten ji xwe Kobanê jî yanî rastî êrîşan tê, yanî êrîşên bi rengekî domdar. Ji xwe divê kêlîk wan bara diaxivin jî bi rastî yanî wek gundewarên Kobanê bi giştî ji doh va û heta hefteyekê bes ji doh û îro bi rengekî pir tund hatin topbarankirin. Di encamê de jî belkî her kesî jî dît yanî komkujî him li Qasimê him li Xerab Eşkê û him jî wekî din niha li gundekî din jî komkujiyek derheqî jinekê de hatine çêkirine. Yanî em dikarin bibêjin bi rastî rewşeke pir xeternak Kobanî tê re derbas dibe. Di şert û merc û di rewşên ku em pîrozbahî yan rastî salvegera rizgarkirina Kobanê li beramberî hêza herî hov, herî tarî Ku Kobanê cîhan bi tevahî parast, careke din îro roj Kobanî ketiye dorpêjê, Kobanî dibe kîlî ku em bi we re diaxifin jî bi rastî jî yanî derfetên me ê tevlêbûnê înternetê pir kêm in. Yanî her kes dizane ku Kobanî di dorpêjê de û di halî eleketrîkê, di halî av, di halî derfetên jiyanê bi giştî em dikarin bibêjin wek derman, wek xwarin yanî bi her rengî bi giştî her tişt li ser Kobanê hatî qutkirin û ketî dorpêjê yanî niha wek gelê Kobanê rewşeke pir xerab jiyan dike di halî ez bêm tenduristî, di halî jiyanê di her warî de rewşeke pir xerab jiyan dike. Yanî têkilî gel bi giştî wek ez dikarim bibêjim esas xwedkirinê înternetê tê vê jî yanî rastiyên heyî ji bo ku kesek nebîne tişt bi giştî wenî veşartî bibînin bi rastî jî komkujî, qetil'am, hemû rengên êrîşên qirkirinê li ser gelê Kobanê tê kirin. Bêguman li ser gelê Rojava bi giştî ji Şêx Meqsûd heta niha li herêmên Cizîrê û wekî din Kobanê jî yanî bi rengekî sîstematîk esas va êrîşanan beramberî gelê Kurd in û dixwazin careke din gelê Kurd di nava sed salên pêşiya me de bê çand, bê rol, bê misyon ji mafê xwe yê rewa bi giştî were dûrxistin. Ser vê esasî bi rastî jî rewşeke pir xeternak wek gelê me yê Kurd bi giştî jiyan dike. Belê. Heval Mizgîn. Niha tevî rewşa heyî a ku min. anî ser ziman. Yanî Kobanê bi dorpêçê re, bi êrişên pir giran re, bi êrişên qirkirin û tesfiyekirinê re rû bi rû ye. Di heman demê de jî ez dixwarim ez dixwazim vê jî bibêjim rastî yanî gelê Kobanê tevî rewşên heyî, tevî êrişên qirkirinê, tevî êrişên tesfiyekirinê, tevî şerên der dora Kobanê û di nava gundewarên Kobanê de ê ku kîlî bi kîlî jî diqewime tevî wê jî bi rastî ez dikarim vê bibêjim yanî gel bi axa xwe de girêdayî ye. Ev gela wê neçê ciyokî din e, yanî bi rastî gel xwedî erdnîgariyakê ye, xwedî dîrokekê ye, xwedî çandekê ye, çandeke resen e ku li vê derê va gela ji dayîk bûye, li vê derê mezin bûye, xwediyê vê axê ye. Gel bi îsrar li ber xwe dide. Di nava seferberiya ku wek Rêveberiya Xweser me re kandîda ji rastî jî gelê me bi banga seferberî re bi me re tev lê bû. Niha ez dikarim bibêjim her rêveberiyakî li Kobanê jî, her welatiyekî Kobanê jî tevgera xwe tevgera şervanekî ye. Her kes di nava seferberiya heyî de wek şervanekî kar dike, wek şervanekî li ber xwe didin, wek şervanekî xwe bi rêxistin dikin. Ruxmî êrişên heyî, ruxmî rewşa hanê zehmet e ku gel pê re rû bi rû dimîne. Bi rastî jî doh em dikarin bibêjin li Qasimê êrişî malbatekê hate kirin. Di wê êrişê de zarokek. Belê heval Mizgîn bibûre heval Mizgîn ji xwe min got em ê wan yekê baweke berfireh hinekê nîqaş bikin lê Min got em hinekî wisa kinkin rewşa li nava Kobanê ji ber ku we jî anî ziman û destpêka bernameyê de jî me anî ziman. Derfetên we pir kêm e ji bo vê yekê em hewl bidin ku ev derfetên wê yên heye jî bi awayekî hîn sûdmendtir ji bo xelkê me yê Kobanê ji bo Rojavayê Kurdistanê bêjin. Belê bînerên hêja ji xwe li kêleka heval Mizgîn Hevala me ya rojnamevan her wiha Niyaz Abdullah ji wê di bernameya me de amade be. Heval Niyaz şeva te jî xweş be lê em niha pirsan ji te nakim ji ber ku li Kobanê em dixwazin bi hev re destpêkê hinek tiştan bizanibin û piştre jî ez tu li ser rewşa li nava Kobanê û Rojavayê Kurdistanê hinekî em ê nîqaş bikin û min destpêkê xwest ez bi xêrhatina te jî ya ji bo bernameyê bikim. Zor spas bo êwe her bijîn. Belê heval Niyaz dil negire ha ji ber ku me got em niha li Kobanê bi taybetî rewşa li Kobanê em dixwazin hinekê hîn bibin û rewşa li nava Kobanê ji rêya giştiya cîhanê re jî ragihînin. Ji bo wê yekê me hevala Mizgîn mêvanê me ye. Hevala Mizgîn me dixwast em wê yekê jî ji we pirs bikin. Weke we anî ziman komkujî bi serê xelkê me yê li Kobanê de tê anîn. Li aliyeke din dîmenê ku tên ji gundên dewrûberê Kobanê vê rastiyê careke din radixe ber çavan. Ya herî balkêş jî ew e yanî Kobanê di nava dorpêçê de ye lê jimareke pir zêde ya xelkên din jî yên ku ji ber van êrişên van çeteyan revîne li nava Kobanê bi cih bûne û ev yek metirsiyeke bi çi awayî dide avakirin. Yanî niha ez dikarim vê bibêjim, êrişên ku hîro hatin pêkanîn bi rastî jî êrişên pir dijwar bûn, bi taybet li ser gel. Yanî ji destpêka êrişên ku li ser Kobanê hatin çêkirin wek li ser gundewarên Kobanê, malên Kobanê bi giştî dihatin talankirin yanî li gundewarên Kobanê gundên ku çete derbasê dibûn. Dihatin talankirin, dihatin wêrankirin, destdirêjî li ser wan dihate kirin, bi dizînê re rû bi rû diman, yanî bi bi kuştin, bi tunekirin, bi talankirin, bi komkujiyan re. Yanî bi vî rengî bi vî rengî va çetana derbasî gundan dibûn. Îro jî zaten ji xwe bi şev yanî Komkujiya hate pêkanîn beriya wê zaten ji xwe yanî li Qasimî gundê Qasimî ew jî girêdayî navça Qinê ye bajarê Qinê ew komkujiya hate pêkanîn. Yanî bi va komkujiyên ku têne çêkirin re dixwazin bajar vala bikin ya dixwazin gundewarên Kobanê yanî destpêkê vala bikin ji bo ku karibin bi rehetî û bi hêsanî derbasî nava bajar bibin. Yanî bi rastî êrişên ku tên kirin min got jî êrişên pir xeternak in, êrişên pir dijwar, bi rengekî dixwazin him demografiya heyî biguhêrin, him kanibin gelê ku di Kobanê de jiyan dike koçber bikin. Yanî ji ber koçberiyan hinek gel zaten ji xwe bi îsrar li gundê xwe dimîne. Cî ku tê de zêde destdirêjî, talankirin, wêrankirin, komkujî tên çêkirin, gel neçar dibe ku derkeve. Bi rastî niha Kobanê ez. Bêjim hejmarekî pirî mezin ji şêniyan di nava Kobanê de jiyan dike. Him şêniyên ê Kobanê him heman demê de şêniyên ku ji gundewarên xwe koçber bûne. Ku ji Şêx Meqsûd û ji Efrîn û wekî din ji Tebqa û Reqa jî bi taybet ê Kurd yanî ê ku li wê derê jiyan dikirin. Yanî bi rastî ez dikarim bibêjim hejmara şêniyên ku niha li Kobanê jiyan dikin ez dikarim bibêjim nêzî 800,000 kes li Kobanê jiyan dike. Yanî hejmarekî ew qasa mezin. Û di hundir vê erdnîgarê de yanî bi rastî rewşeke pir e zehmet tê jiyankirin ji ber ku bajar di dorpêçê de ye her tişt giştî hatî qutkirine. Niha gel di dibistanan de jiyan dikin yanî dibistan ciyakî xwendinê ciyakî ku ji bo pêşxistina asta zarokan û perwerdekirina zarokan qaşo yanî mafê zarokanî parastiye. Niha dibistan ji zarokan re hatine girtine. Li şûna wê wek ciyakî ku koçber lê bi cî bibin. Yanî wekî din di camiyan de, em dikarin bêjin di mizgeftan de, di salê ê em bibêjin şahiyan de. Yanî ez dikarim bibêjim tevahî dewr û ber û cihê ku di nava Kobanê de bi giştî bûne cî bi cîkirinê va koçberana ye. Heval Mizgîn, Yanî bi rastî ez dixwazim vê jî bibêjim biriya bernama we. Yanî ew konvoyê ku heta derbasî Kobanê jî bûn îro nêrînê ku ji nava gel derdiketin ji ber ku gel yanî li ser xwe gel li qadan e. Gel dibê axa me bira nêdagirkirin. Em ne bi hacetî korîdorê vay mirovî ê ku ji ber ku bere yanî jiyana me jiyanekî ewle, aramî û îstîqrar tê de hebû, çavkaniyên ku em pê bikaribin jiyana xwe bi rê ve bibin zaten ji xwe hebûn ê ku. Êrişî me kirî ê ku şerê qirkirinê li beramberî me didê. Xwendin ê ku jiyana me ji ewlehî derbasî jiyaneke bêîstîqrar û êrişê û şerkirinê kirî zaten ji hêz bû. Dervayê dorên ku niha wek hikûmeta vebihêz behsê dike vekiriye, em dibêjin gerek axa me nêbe. Wekî resen e. Gela tê de jiyan dike. Hewce nake koçberên ji gundan derbasî bajar bibin. Ev gundewarana bi giştî girêdayî Kobanê ne, gundê. Yanî ji Tirkiyê heq nake ku were axekê dagir bike ku niştecihên vê derê bi salan li ser vê axê jiyan dikin. Heval Mizgîn, Heval Mizgîn eger ku dengê me dibîst ez dixwazim hema çend pirsan bikim bi awayekî kêm jî bi hûn bersiva wê bidin ji ber ku Diyar e me got şert û mercên li Kobanê ne şert û mercên asayî ne, derfetên we jî pir kêm in û ev yek di peywendiya xwegihandina we de jî diyar dibe. Lê çend tiştên ku bi taybet beriya ku ez pirsan ji hevalê xwe rojnamevan heval Niyaz jî bikim lê min dixwest tu wê yekê jî bi bînerên me yên Ronayî TV re parve bikê. Niha duh do jî we got alîkarî derbazî nava Kobanê be lê ev alîkarî wê têra çi qasî bike? Hemwextî vê yekê dema ku em temaşe dikin û hûn jî dibêjin hema li Kobanê çar dîwar hebe serê girtî be we xelk têde bi cih kirine. Gelo ev reş wê heta kengê bi vî awayî dewam bike? Ew kesên ku di dorpêçkirina Kobanê de bêdeng dime çima vê carê hewl dide ku weke bêje xêrxwazekî alîkariyê derbas dike? Yanî peyama we ji bo van kesan çi ye? Yanî bi rastî ez dixwazim vê bi îsrar ez dibêjim û ne tenê li ser navê xwe wek li ser navê Kobanê jî. Yanî gel ne bi pêwîstiya gel bi bi konvoyê ku werin û alîkariyê belav bikin tune. Gel jî wê dibêje. Pêwîstiya gel bi bi jiyaneke aram li ser axa xwe kanibê bi çanda xwe bi zimanê xwe kanibê jiyana xwe berdewam bike û bimeşîne. Yanî wek gel va ye. Mesaja gel û peyama gel ev e. Û bi rastî jî ev tiştên ku derbasî Kobanê dibin yanî li gorî şopandina me û zaten çiqa li gorî danişandinê me jî bi kesên ku derbasî vê derê bûn û konvoyên ku derbas bûn. Niha li Kobanê ez dikarim bibêjim di halê peydakirina sebze meselen peydakirina gelek cureyên din ên em bêjin xwarinê meselen derbas nabin. Yanî pêwîstiya li vê derê meselen wek. Aş, ez bibêjim êşte firin evana piştî sê çar rojê din ji xizmetê derdikevin ji ber ku amûr û alavên ku bi kar tînin wek madeyên ku bi kar tînin ewana bi giştî namînin. Ji ber vê yekê bi rastî jî yanî tiştên esasî, tiştên hanê stratejîk, tiştên hanê ku wek em dibêjin dînamîk in yanî dîwan jiyan nameşe wek mazot e, wek benzîn e, wek tiştên xwarinê ê ku derbas dibin. Wek derman meselen wek nexweşî hene nexweşiyên xwe giran in meselen belkî di halî ê tenduristî di halî ez bibêjim teknîka li cem tenduristî heye yan cîhazên li cem wan hene divê ku meselen jiyanê ez bêm ê nexweşan car bi car bikê xeterî jî yanî carna meselen derbasî Reqayê dibûn, carna meselen nexweş eger ku pir giran dibû. Ve ji ber ku bi rastî jî gelek derfet yanî ew derfetên hanê mezin e ku em behsa wê dikin niha di wê dorpêça heyî de bi giştî ji dest neçûne. Bi vî vê yekê jiyana însanan bi giştî ketiye xeterî ye. Talî xwarin, talî vexwarin bi taybet ji bo zarokan ez dibêjim. Yanî belkî her kesî jî dît yanî pir zarok hene yek mehîn in, du mehîn in ew zarokana bî şîr in, şîr tune yanî pêwîstiyên ku tu kanibê pê em bêjin tiştên zarokan dabîn bikî, temîn bikî ewna nayên dîtin ji ber ku tiştek ji derva nayê. Yanî gelek bazirganên ê ku tişt derbasî bajar dikirin dîsa ewna jî nikarin. Yanî ez dikarim bibêjim ew alîkariyên ku tên tenê tiştên wek Ez vêm selat yanî selatê vay ê xasî ku em behs dikin belkî hinek tişt pêdivî ne lê ema tîrî jiyana her tiştî nake yanî wek afirandina tiştên ku ji derve tên li vê derê ku tu bikaribî çê bikî tu bikaribî di xizmetê gel kî. Li vê derê ew derfetana bi rastî wê kêm bine bi hem bi her awayî yanî halî jiyana tenduristî a gel de, di halî birîndar, di halî şehîd yanî gelek kes hene birînê xwe ez bibêjim ji ber ku Di wextê re meselen tedawîkirinê wî di halê gelek tiştên tenduristî de yanî jiyana xwe ji dest didin, şehîd dikevin. Yanî hûn dibêjin belê heval Mizgîn belê Kobanî ji ber alemê bi giştî ve şer kir gelek tiştê Kobanî ji xwe heval Mizgîn Spaskirin bi taybet di salvegera siba de ji ber ku mirovahî tevahî parast. Bi rastî jî îro em dibînin bi guleyan tê reşkirin û tê barandin. Yanî zarokên Kobanê di bin topbaranê de şehîd dikevin, jiyana xwe ji dest didin. Dayik û bavê Kobanê evana bi giştî jiyan deyndarê cîhan bi giştî deyndarê va kesana ye. Îro bi rastî jiyan bi giştî li Kobanê hatî rawestandin e. Jiyana ku kanibe gel pê xwe bi rêve bibe, xwe bimeşîne. Heval Mizgîn, ji xwe min ew yek dixwest ji we pirs bikim. Em di salvegera yazdehemîn a rizgarkirina bajarê Kobanê de ne ku cîhan deyndarê berxwedaniya şervanên YPG, YPJ û berxwedaniya gelê Kurd ya ku di Kobanê de daye. Gelo ev cîhana ku em behsa wê dikin wê di salvegera yazdehê de bi vî awayî deynê xwe ji bo Kobanê daban? Yanî min di nava xwestina xwe de min got gerek tikê her kes spasdar ba ji bo Kobanî. Yanî Kobanî cihê spasî ye. Kobanî belkî bi rastî jî gelek hevalbend jî pê re hebûn. Yanî wek YPG û YPJ bi pêşengtiya wan ev şera hate meşandin û gelek hêz û alî jî bi wan re tevlî vî şerî bûn. Lê ê sereke ev şera meşandî bi rêva birî YPG û YPJ bûn. Îro roj em dibînin bi rastî bêdengî heye yanî. Dirûtî heye yanî ne tenê bêdengî. Kesên ku me bi hev re li beramberî DAIŞ'ê peyman çêkirin, şerê DAIŞ kir, DAIŞ bi dawî kir, Kobanî destpêka bi dawîkirina DAIŞ'ê li Kobanî dest pê kir heta Bahoz tê çû. Rastî ji cîhan tevahî parast, paqijkirina cîhanê ji Kobanî ve dest pê kir û derbasî her derê bû. Îro roj DAIŞ zindî bû yanî. Li kê derê metirsî û xeterî li kê derê hebe wê derbas jî bibe, xeteriyekî pirî mezin heye. Ev jî ji ber ku bi rastî hêzên koalîsyonê, hêzên navdewletî peymanên ku hebûn bi giştî binpê kirin û bi rastî jî dirûtiyekî mezin beramberî hêza Qesedê kirin, beramberî gelê Kurd kirin, beramberî hevalbendê xwe ê ku bi hev re. Ev terora bi dawî kirin. Di va êrişê heyî de ez dikarim bibêjim planekî hem navdewletî ye, hem herêmî ye, hem zaten ji xwe wek maske rûyê xwe ê di ser re bi navê hikûmeta veguhêz ev şera tê kirin. Lê di bin wê de DAIŞ bi rengekî aşkere şer dike. Heman demê de dewleta Tirk vî şerî bi rê ve dibe, plansaziya wê û bernamca wê dewleta Tirk daniye. Û ev şera niha tê meşandin, hedef jî bi dawîkirina Kurd e, bi taybet jî tolhildan ji têkbirina DAIŞ'ê li Kobanê. Ji bo vê yekê ew qas îro bi rengekî hovane, bi rengekî dijwar êrîş kirin ku kanibin di salvegera rizgarkirina Kobanê de derbasî Kobanê bibin. Belê, heval Mizgîn ez. Yanî bi rastî. Belê, heval Mizgîn bibore ez dizanim derfetên li Kobanê ji pir kêm in ji bo wê yekê. Ez dema we jî zêde negirim ji ber ku me got şert û mercên li nava Kobanê ne şert û mercên di asteke normal de ne ne di şert û mercên di asteke asayê de ne. Ji bo wê yekê eger bi awayekê kin jî be hem weke rêveberî hem jî weke jineke Kurd ya li nava bajarê Kobanê peyama hem xelkê Kobanê ragihînê hem jî weke rêveberiya Kobanê peyama we bi qasî deqeyekî hûn bikaribin bangawaziya we ya ji bo hem gelê Kurd û hem jî dostên wan çi ye? Yanî wek gelê Kobanê bi giştî bi rastî her jineke Kurd, her bavekî Kurd, her ciwanekî Kurd, her kesek û her rêvebirek wek şanekî di nava vê seferberiya heyî de kar dike, li ber xwe didin. Biryara vî gelî serkeftin, berxwedan û serkeftin e. Û banga me ji bo hêzên Kurdistanî, tevahî hêzên Kurdistanî çi li Bakur, çi li Başûr, çi li Rojhilat, li her derê, çi Kurdên li Ewropa. Yanî ji bo destkeftiyên berxwedaniya Rojava werin parastin û garantîkirina wan di heman demê de ji bo parastina destkeftiyên berxwedaniya Kobanê, em dibên gerek her kes li ser piyan bê, li banga seferberiya ku li van herêman hatî ragihandin li banga wê werin û em bi hev re kanibin rê tevkişîna xwe rastî jî mezin bikin, bikaribin jiyanî bikin, bikanibin serkeftinê qezenc bikin. Belê. Mizgîn Xelîl cêgira Hevserokatiya Meclisa Cîbicekar ya Kantona Firatê ji bo beşdarbûna we di nava şert û mercên zehmet de, di nava derfetên kêm de em gelek gelek spasiya we dikin û bangawaziya we jî hêvîdar im ku êdî ji vê ker û kor û laltiya xwe derbikevin û dengê xelkê me yê li nava Kobanê ku bi cinosaydê re rû bi rû ne raya giştî bibihîse ji ber ku ji xwe piştevaniyeke xurt ya gelê Kurd ya ji bo berxwedaniya Rojavayê Kurdistanê tê raberkirin, ji bo beşdarbûna we gelek gelek spasiya we dikîn. Berê bînerên hêja me got niha dema ku em bi mêvanê xwe re ji guftogo dikin li aliyeke din em dîmenên ku bi taybet yên ku di nava rojê de li ser asta Rojavayê Kurdistanê derketine em bi we bînerên hêja re parve dikin û li aliyekî jî dîmenê niha zindî yên di vê kêliyê de bajarê Qamişlo bi çi awayî ye, jiyana li nava bajarê Qamişlo bi çi awayî ye ew jî li ser ekranan e. Lê mêvanekî me hêja jî heye, hevala me ya rojnamevan Niyaz bi me re amade ye. Niyaz careke din dema te xweş be. Bibore me got me ji Kobanê di nava şert û mercên zehmet de xwe gihandibû wan peywendiyek girê da. Me xwest destpêkê em ji Kobanê hîn bibin û piştre jî em hinekê bi hev re guftogo bikin gelo ev rewşa li herêmê bi çi awayî ye. Ji bo vê yekê ez careke din jî xêrhatina te dikim. Zor spas, her bijî. Belê hevalin ya sema destpêkê ez sibê bêjim niha me her duyan jî bi hev re li em bijîn jineke Kurd ya li nava bajarê Kobanê em ji erk bidin aliyekê jineke Kurd ya li nava bajarê Kobanê me guhdar kir. Rewşa li nava Kobanê me guhdar kir. Yanî ji bo destpêkê ama te çi bêjî ji bo van gotinên ku heval Mizgîn kirî? Silav û rêzî zor me heye bo heval heman Kobanê و سڵاو بۆ بەرخۆدان و بۆ ئازادیان و جارێکی تر ساڵیادی یا ساڵڕۆژی ئازادکردنی کۆبانێ پیرۆز بێ. هەر ئەو دۆخەی کە ئێستا کۆبانی پیای تێدەپەڕێت دوای زیاتر لە دە ساڵ بۆ یانزە ساڵ پێمان دەڵێت کە کۆبانێ شوێنێکی ستراتیژییە، دەوڵەتی تورکیا و خودی تیرۆریستان هەمیشە چاویان لەسەر کۆبانێیە و ئێستا کۆبانێ وەکو قەڵایەکی کوردان تەماشا دەکەن و پێیان وایە ئەگەر بێت و دەست بەسەر ئەو قەڵایەدا بگرن کە گوزارشت و ناوبانگی درەوشاوەی کوردە لە ڕۆژئاڤای کوردستان، ئەوە لەو شوێنەوە ورەی کورد دەڕوخێنن یاخود. بەشێکی خاکی کوردستان لەدەست دەدەن، بۆیە بە ئامانجکردنی کۆبانێ مانای زۆری هەیە، هەر لەبەر ئەوەیە سوپای عەرەبی سوری کە ئێستا بۆ خۆیان پێکهاتەیەکن لە یەکگرتنی دەیان گروپی تیرۆریستی، جارێکی تر ئەیانەوێت لەسەر گرتنە دەستی دەسەڵات لە دیمەشق لە شام بێنەوە تۆڵەی یانزە ساڵ بۆ دە ساڵ پێش ئێستای کۆبانێ بکەنەوە کە لە کۆبانێ ڕوخێنران. بۆیە ڕێگایەک کە لە دەستیان بێت ئەوەیە کە کۆمەڵکوژی ئەنجامەدەن، ئەوەیە کە ئابڵوقە دەخەنە سەر کۆبانێ و هێرشی سەربازی ئەکەنە سەر کۆبانێ، هێڵی ئینتەرنێت ئەبڕن، تاوانەکانی دیکەی جەنگ ئەنجامەدەن. بۆیە ئەمە دووبارەکردنەوەی مێژوویەکە کە چەندین ساڵ بەر لە ئێستا لە کۆبانێ ڕوویدا، بەڵام ئەوەی کە ئەمڕۆش جارێکی تر ئەیبینینەوە، هەر کەسێک لە کۆبانێ بە مانا هەرە ڕاستەقینەکەی، هەر کەسێک لە ڕۆژئاڤای کوردستان، هەر کەسێک لە هەرێمی کوردستان، لە ڕۆژهەڵاتی کوردستان، لە باکووری کوردستان، بەشێکە لەو شەڕڤانەی کە لە کۆبانێ تێدەکۆشێ، بەشێکە لەو هەڤاڵەی کە لە پێناو کورد، لە پێناو خاکی کوردستان لە کۆبانێ تێدەکۆشێ. بۆیە ئاستی ئەو تاوانانەی کە ئێستا دەرهەق بە کۆبانێ ئەنجامەدرێن، تاوانێکە کە بە تەواوی دەچێتە خانەی تاوانەکانی جەنگەوە، بە تایبەت کە خەڵکی مەدەنی بە ئامانج بگیرێ، هەر ئەمڕۆ لە گوندی چەلەبی و ئەو هێرشانەی کە ئەنجام دراون چەندین شەهید هەیە، چەندین بریندار هەیە، لە لە گوندی دیکە منداڵان بریندار بوون، شەهید بوون، لە چەند ڕۆژی ڕابردووی دیکە بینیمان کە تیرۆریستانی سەر بە جۆلانی، سەر بە دیمەشق چۆن خەڵکی مەدەنی بە ئامانجەکردن و هەروەها هەوڵی بە کەنیزەککردن ئەدەن، هەوڵی دووبارەکردنەوەی میراتی داعش ئەدەن لە ناو دەوڵەتی سووریا. بۆیە ئەکرێت بڵێین ئەم دەوڵەتی سووریایەی کە ئێستا حکوومەتەکەی حکوومەتێکی کاتییە، ئەکرێت بڵێین بەدیهێنانی خەونی داعشە لە عێراق و شام. ئێستا ئەو دەوڵەتە بە سپۆنسەری نێودەوڵەتی دەوڵەتی داعش بۆتە واقع، بۆیە تورکیا پشتیوانی ئەکا، ئەمریکا بە جۆرێک پشتیوانی ئەکا، وڵاتانی ئەوروپی پشتیوانی ئەکەن، بۆیە ئەوەی کە دەرهەق بە کورد لە ڕۆژئاڤای کوردستان بەڕێوە ئەچێ ئەکرێ بڵێم خاڵی یەکەم بۆ خۆی لە ڕووی مێژوویەوە ڕیشەیەکی هەیە کە وڵاتە داگیرکەرەکان هەموویان دژ بە کورد بوون. بەڵام جگە لەم ڕیشە مێژووییە، ئەوەی کە ئێستا ئەگوزەرێ بریتییە لە یەکگرتنی هەموو هێزە جیهادی و تیرۆریستەکان دەرحەق بە کورد لە پێناو تۆڵەکردنەوە لە کورد، چونکە سیحری داعش، هێزی داعش کە لە ڕێگەی تیرۆرەوە ئەینواند، لە ڕێگەی دڕندەیەوە ئەینواند، لەسەر دەستی کورد لە ڕۆژئاڤای کوردستان، لەسەر دەستی کورد لە باشووری کوردستان تێکشکا. بۆیە ئێستا تەنیا نەتەوەیەک کە بە دوژمنی خۆیانی بزانن کوردە. خاڵێکی تر ئەم سەردەمە ئەوە بۆ ئەسەلمێنێ، بۆم گرنگە ببورە ئەوە بڵێم، کۆمەڵگای ئیسلامی زۆر زۆر بەداخەوە کوردی وەکو موسڵمانێکی میانڕەوی ناتوندوتیژ قبوڵ نییە. کوردی تەنیا لەو کاتەدا قبوڵە کە کوردێکی توندوتیژ بێ، کوردێک بێ پەنا بەرێ بۆ تۆڵەکردنەوە، ئەمەش خەسڵەت و کارێکە هەرگیز لەگەڵ سیما و مێژووی کورد و قوربانیەکانی کورد یەک ناگرێتەوە. بەلی هەڤال نیاز niha we jî di nava axaftinên xwe de anî ziman hûn ji weke rojnamevanekî we serdana Rojavayê Kurdistanê jî kiribû. Beriya ku em derbazî helwesta partîtiya gelê ya ku di nava partiyên Kurdî de bibin lê ez dixwazim wê yekê ji we pirs bikim ji ber ku beriya çend kêliyan Fermandarê Giştî yê HPG'ê Murad Qereyalan jî ev yek baweke eşkere anî ziman. Egê erê rast e dibêjin êrişa li ser erdê ji aliyê HTŞ'ê ve tê kirin lê yê ku herî zêde li pêş e çeteyên DAIŞ'ê û piştevaniya herî xurt jî ji aliyê dewleta Tirkiyeyê ve ye. Wê demê pirseke bi vî awayî derdikeve pêş, Di sala 2014 an de DAIŞ'ê dikir, di bin ala DAIŞ'ê de êrişê li ser Kobanê dihate kirin lê vê carê ala DAIŞ'ê rabûye, aleke din hatiye hildan û bi piştevaniyeke xurt ya dewleta Tirkiyeyê Ev êriş li ser Kobanê tên meşandin. Gelo li Kobanê di êrişa li ser Kobanê de careke din dixwazin rastiya van komên çete ya di bin ala DAIŞ'ê de kom bikin? لە ڕاستیدا دەوڵەتی تورکیا لە ماوەی ساڵانی ڕابردوو یەکێک بوو لەو دەوڵەتانەی هەڵبەت ئەمە قسەیەک نییە ئێمە لە خۆوە بیکەین بە بەڵگە سەلمێنرا کە ئەوانەی لە تورکمانستان و ناوچەکانی دیکەوە دەهاتن هەمووی بە سنووری تورکیا، دەوڵەتی تورکیا خۆی ئاسانکاری بۆ دەکردن تا بێنە ناو خاکی سووریا لەوێوە شەڕ دژ بە کورد بکەن و تەنانەت ئاسانکاریان دەکرد بەشێکی ئەو تیرۆریستانە هەر لە ڕێگەی تورکیاوە بە هاوکاری ئەوان چوون بۆ مووسڵ شەڕیان کرد. بۆیە دەوڵەتی تورکیا مێژوویەکی بەڵگەداری هەیە لە پاڵپشتیکردنی تیرۆر، بۆیە هەر ئەم تیرۆریستانەی تورکیا لە ماوەی ڕابردوودا هاتن بۆ عەفرین، هاتن بۆ گرێسپی، هاتن بۆ سەریکانی و. ئێستاش دەیەوێت تورکیا هاوشانی ئەم هێزانە کە دەیەوێت دەسەڵاتێکیان پێ بدا، هەر لە ڕووی وجودیەوە، لە ڕووی بوون و سیاسەتەوە ئەم هێزانە دەبوو لە شوێنێکدا جێ بکرێنەوە. یەکێکی تر لەو لەو مەترسیانەی کە هەبوون ئەوە بوو کە ئەم تیرۆریستانەی سوریا بهێنرێن بۆ ناو هەرێمی کوردستان لە پاڵ سوپای تورکیا. سەرحەد وارتۆ، هەڤاڵ سەرحەد وارتۆ یادی بەخێر بێ، زۆرێک لە هەڤاڵانی تر پێشتر لە قەندیل باسیان لەوە کرد، خەڵکی ناوچەکانی برادۆست و ناوچەکانی تر پێشتر باسیان لەوە کرد کە خەڵکیان بینیوە لەگەڵ سوپای تورکیا کە بە زمانی سووری قسەیان کردووە. بەلێ حەتا دیمەنی وێ ژی دەرکەتبوون. غەیرە کوردی قسەیان کردووە. بەلێ بۆیە دەوڵەتی هەمیشە شوێنێک بۆ تیرۆریستانە بدۆزێتەوە، داڵدەیان بدا، پەنایان بدا و لە هەر شوێنێ پێویست بێ دژ بە کورد بەکاریان بێنێتەوە. بۆیە دەوڵەتی تورکیا هاوشانی سوپا و بەیرەقدار و فڕۆکەکانی خۆی ئێستا لەسەر ئەرزی واقع جارێکی تر ئەم هێزە تیرۆریستیانە لە بە فەرمانی جۆلانی لە دیمەشقەوە هان دەدات بەکاریان دەهێنێتەوە و ئەم هێزانە خۆیان ئامادەن بۆ تۆڵەکردنەوە لە کورد. وەک وتم ڕیشەیەکی مێژوویی هەیە، دووەم بەشێکی ڕاستەوخۆ پەیوەندی بۆ تۆڵەکردنەوە هەیە، چونکە بەڕاستی کورد تەنیا نەتەوەیە لە هەموو ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاست سیحری داعشی تێکشکاندووە، بۆیە وڵاتە عەرەبەکانیش کە پێشتر پشتیوانی داعشیان دەکرد ئێستا هاوشانی تورکیا و دیمەشق و شام بەشێکن لە هەوڵی پشتیوانی کردن بۆ ئەم هێزە تیرۆریستانە تا تۆڵە لە کورد بکەنەوە. هەڤاڵ نیاز niha tu li derveyê welatî tu li diasporayê ku di nava diaspora de jî di dema serkeftina Em bêjin rizgarkirina bajarê Kobanê ji aliyê şervanên YPG û YPJ ve dinya alem keyfxweş bû û li Fransayê jî heta gelek fermandarên YPJ heta Vala Nesrîn jî li Fransayê bi cilên leşkerî ve hate pêşwazîkirin. Çapemeniya cîhanê qala berxwedaniya li Kobanê kir. Lê niha em temaşe dikin yanî wekû dibêjin ya bêdengiyek heye. Bêdengiyek heye ku weke em bêjin erê me hikûmeta Şamê li gorî dilê xwe li wir daniye êdî çi dike bila bike û ev yek berjewendiyên ku niha li ser vê yekê tê meşandin ew ê çi bi Ewropa ango em bêjin li welatên Rojavayê bide windakirin? Ango em bêjin tişta ku bû sedem ev yek pêk were çi ye? بەڵێ ئێمە لەسەر دوو ئاست دەبێت پشتیوانیکردن بۆ کوردستان هەڵسەنگێنین و هەڵوێستەکان لێک بدەینەوە. یەکەم لەسەر ئاستی خەڵکی ئەوروپی، خەڵکی مەدەنی، خەڵکی هاوڵاتی، کورد لە ئەوروپا زۆر زۆر خۆشەویستە، بەتایبەت لە فەرەنسا خەڵک زۆر زۆر کوردی خۆشەوێ و لە زۆربەی ئەو خۆپێشاندانانەی کە لە ماوەی ڕابردوودا ئەنجام دراون لە فەرەنسا خەڵکێکی زۆری فەرەنسی پشتیوانی گەلی کوردن، بەڵام ئەوەی کە کێشەی گەورەیە لە دیدی ئێمەوە ڕەفتاری و هەڵوێستی حکومەتەکانە، حکومەتی فەرەنسا و حکومەتی ئەڵمانیا و هاوپەیمانانی نێودەوڵەتی دژ بە داعش و ویلایەتە یەکگرتووەکانی ئەمریکا، کاتێک کە بەرژەوەندی ئەم وڵاتانە دەخوازێ بێن بە فەرمی پشتیوانی لە دەوڵەتێکی تیرۆریستی وەکو سوریای ئێستا بکەن کە تێکەڵەیەکە لە فاشیزمی بەعسی عەرەبی سەردەمی حافز ئەسەد و بەشار ئەسەد و پێش حافز ئەسەد و ئێستا تێکەڵەیەکە بە ئایدۆلۆژیایەکی ئاینی تیرۆریستی ئەم دوو ئەم دوو هێزە یەکیان گرتووە بوونەوەرێکی بەداخەوە ئەڵێم سووری لە دەسەڵاتی دڕندەیان دروست کردووە و ئەم دەسەڵاتە دڕندەیە کە ئێستا بۆ خۆی داعشێکە لەسەر ئەرزی واقع و هێزێکی تیرۆریستییە، پشتیوانی نێودەوڵەتی هەیە لە بەرەی دیمەشقیان بەدەستە و ئێمە ئەزانین پێشینەی جۆلانی لەگەڵ دەزگا سیخوڕەکان، دەزگا نێودەوڵەتیەکان چۆن بووە بۆ ئەوەی کە جۆلانی بێننە سەر دەسەڵات و چۆن ئێستا ئامادەکاری دەکەن بۆی لە داهاتوو لە دوای جۆلانی شیبانی ببێت، ئەگەرنا میدیای ئەوروپی چۆن بوێری ئەکا ئەگەر دەوڵەتەکە پشتیوانی نەکا بێ هەوڵ بدا تیرۆری جۆلانی جوان بکا؟ چۆن میدیا ئەوروپیەکان بوێری ئەوە ئەکەن بێن تاوانێک کە تیرۆریستانی پێشای داعش لە سەردەمی ئێستا دووبارەی دەکاتەوە پشتیوانی بکەن و بڵێن یان ترامپ بوێری ئەوە بکا بڵێ ئەو کەسایەتیەکی جوانە سەرکردەیەکی نوێی گەنجە ئەو بەم جۆرە بۆیە لەناو ئەم هەموو سازش و دەستبەردانە لە خاکی سووریا کە بەشێکی زۆری لە باشووری سووریا دراوە بە ئیسرائیل، وڵاتانی عەرەبیش ئەمە نابینن، تەنیا کورد دەبینن کە میللەتێکی خۆڕاگر و خاوەن بەرخودانی و ئازایەتی و میانڕەوە لە ڕووی ئایینیەوە، کە تەنیا میللەتە لە ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاست ڕێزی لە پێکهاتە ئایینی و نەتەوەیەکانی دیکە گرتووە، بۆیە تا بەرژەوەندی ئەم وڵاتانە بە ئاراستەیەک نەگۆڕێ هیچ شتێک دروست نابێ و تەنانەت ئەم ئاگربەستەی ئەمەوێ ئەوە بڵێم کە هەڤاڵ مەزڵوم ڕایگەیاند دەرەنجامی ئەو ئازایەتی و خۆڕاگرەیە کە لە چەندین ڕۆژی ڕابردوو هەڤاڵانی ئێمە لە ڕۆژئاڤای کوردستان بە قوربانی و بە تێکۆشان بەرگریان لە خاکی ڕۆژئاڤای کوردستان کرد. بۆیە تا کورد بەهێز بێ. Amed te dî. Bel, ez dizanim heval Niyaz gelek gotinên ku tu dixwazî bê jî heye lê bibûre ji ber ku dema ji bo bernameya me jî hatiye veqetandin û navbera ku hatiye diyarkirin êdî dema wê yekê ye ji bo mêvandariyê û ji bo beşdarbûna te jî em gelek gelek spas dikin. Ez dizanim gelek gotinên ku tu dixwazî bê jî heye gelek tiştên ku em dixwazîn bi hev re nîqaş jî bikin hene lê hevalên me dibêjin niha em navberekê bidinê û ji bo beşdarbûna te jî ez hema gelek gelek spasiya te dikim û hêvîdar im ku di nava bernameyên pêş dema pêş de jî em ê careke din Van mijaran baweyeke giştî binirxînin. Zor spas bo êwe serkewtin bo Rojava. Belê bînerên hêja em careke din spasiya mêvanên xwe dikin û dibêjin em navbereke kêm bidin û serê saetê me careke din bi hev re bin.